ایرو د چارچوبه ریگری کرن لی برخوادان و راپرینا شار و باجار روشات کردستانê hêzên serkûtkerên Îranê hêzeke serkûtker li şarê Ormiye bû şarên Mehabat û Bûkan şand. Bi mebesta serkûtkirin û tepaserkirina çalakvan û xebatkarên Kurd li her du şarên Kurdistanê. Îro nûçeya revandina du welatiyên xelkê şarê Bûkan ji alî hêzên hikûmetê ve hat belavkirin. Her du welatiyê xelkê şarê Bûkan bi navê Salaheddîn Şerîfî û hîwa Rehîmpûr ji aliyê hêzên hikûmetê ve hatine revandin ber vecihekî nediyar hatine veguhestin. Her du çarçoveya berxwedan û şoreşa Rojhilatê Kurdistanê de welatiyê Kurd Resûlkerîmî yek ji girtiyên raperîna cemaweriya şarê Îlam e li zindana wî şarî de hewla xwe kuştinê da ji ber eşkencedan û lêdana rejîma Îranê jê re. Li gor raporta Rêxireva Mafê Mirov Hingaw bilav kiriye. Resûlkerîmî welatiyê desteserkirî yê raperîna xelkê şarê Îlam li şoreşa Jîna Emînî de bi xwarina derman li zindana navendiya Îlam hewla xwe kuştinê da. Li gor raporta Hingaw wî welatiyê Kurd wekû nîşandana nerazîbûnê li ser berdewamiya girtina wî û eşkencekirina wî û nezelaliya çarenivîsa wî li wê zindanê de hewl daya xwe bikuje. Şoreşa xelkê Rojhilatê Kurdistanê û miletê Îranê li dijî rejîma Komara Îslamiya Îranê bi navê şoreşa Jîna Emînî û bi duruşma jin jiyan azadî berdewam e. Qurbanîdan ji aliyê xelkê ve bêhesab e. Girtin û revandin jî roj bi roj hejmara wan zêdetir dibin. Sizayên navdewletî jî li hember karbidest desaletdarên Îranê kesên destê wan di girtin, binpêkirin û kuştina çalakvanên şoreşê de heye giran û zêde dibin.